Ez bo te çi bêjim here ji xwe. Giraniya dermanan li dermanxaneyan di nûke de ji her demî pitir welatiyên Zaxo dilgiran kirîne. Dibêjin, bi neçarî û bi her bihayekê bit ji bo saxlemiya xwe em dermanan kirin. Di beramber de xwedanên dermanxaneyan bi heza xwe bi bihayên cuda dermanan firoşin me. Rast rast keş ew şeneqê Fransî bîne derê. Te ne? Ne hacı Sinoyni. Nekevî. و ده şeneqet Fransî bêjeyê. Hende edrab du hezaran. Hinkab du nîvan. Hinkab siyanin, hinkab sê nîvan. Şeneqe ji wisa, şerov ji wisa, derman ji wisa. Hemû herekî bi keyfa xwe. Xelkê me hejor e, mûçe nîne. Xelkê me yanî bîm te pore berîkê donînin. Diçe saydeliyekê mesela milhemekê bohokê dikirê bi 10,000 diçe saydeliyek dîtirê 5,000 diçe bîjî ev ji nefsî wî ya bû çi wasanin dibêjin şerîke welêt kin. Muraqibet ser nîne em heskî muraqibet ser saydeliya hebitin se'rek mehdûd ser hemî tiştî hebitin. Hebûna bazarê azad li Herêma Kurdistanê xwedanên hin dermanxaneyan bi eger bînin ku her êk bêyî hêj lêpirsînek bi heza xwe bi bihayê wî bivêt dermanan firoşît. طبعا نوکه هي چونکی نوکه چه سعر تحدید نکرینه. راست مجلس محافظة سعر دينو تبين دمكي نه سعر نسبة دينو تبي. بس پشتی هنگی دیفچون جی سر نبی و وکی دی سر کمپانیا جی که پتر پیگیری سر نکرن وان سعره. Sererayê vê yekê ji ber lawaziya dîvçûnê di bazarê de di sal da kêmtirîn dermanxane hatine sizadan. Bi sizayekê bêyî ku xwedanên dermanxaneyan hez bikin ji dahatên wan hatine kêmkirin. سزایت پاره یعنی هاتین سزا کردن غرامه شوان هاتی ورگرتن تقریبا 5 حتی 6 درمانخانه و عزل کردن جیک بو دو مدخرا درکتی بو ماوه ایک سه روز ایک هفته که هر خلطیك دویدیاوی فرق غرامای فرق يعني امش 5000 ام دست بید که حتی 500,000. Li sinûrê qeza Zaxo 25 dermanxane hene. Welatî jî dibêjin bo her curekê dermanê jî 25 biha hene. Xerîb Mecîd NRT Zaxo.